تێکلداری ێرشên li ser her du taxan hevseroka meclisa Şêx Mexsûd Eşrefî hêvî Silêman ji televizyona Meraxivê hêvîn diyar kir ku ev êriş bi biryarên dewleta Tirk tên kirin, armanca wan jî ew ku peymanên hatine îmzekirin têk bibin. Hêvîn Silêman da zanîn ku hikûmeta demkî nikare çeteyan kontrol bike û banga zextên navretayî ji bo rawestandina êrişan kir. Direkt girêdayî dewleta Tirkine û êgo vê yani diyalogê xira dike dewleta Tirkê, êgo mufawedata xira dike dewleta Tirkê ji ber nakeve bercewandiya dewleta Tirk. Ji bo wê jî naxwaze di hindir Sûriyê de aramiyek were çêkirin. Çil hevkirinek di hindir Sûriyê de bi rêyê tefawidatên dihê azarê dixwaze xira bike, hilweşîne tevliheviyê bide çêkirin. Ji ber ew naxwaze yani em bigînin yani mafê xwe taybet jî wek pêkhoteyên Sûriyê de got mafê me wekû Kurd wekû Ereb di distûrê Sûriyê de were parastin Tirk direkt mudexele dike û tevliheviya derdixîne. Ji bo wê jî ji bo diyaloga dihê azarê û yekê Nîsanê piştgiriya got êgo vê diyalogê kirin hêzên koalîsyonê, hêzên tehelûfê. Em bibên hêzên Emerîkî êgo destpêkê yani piştgiriya vê hevpeymana dihê azarê kirin û ev mufawedatên gotên çêkirin, hevdîtinên got Şamê tên çêkirin. Yekser em berpirsiyarê vê êrişê got çê dibe em hêzên koalîsyonê berpirsiyar dibînin. Ji bo mudexelekî bi lez bikin û zextekê bidin ser hikûmeta Şamê û ser ev fesileyên vê serûber yani îdî bese xwîn tê rijandin, gelê Sûriyê tê kuştin, yani îdî bese aramiyek di Sûriyê de were çêkirin, li hevkirinek were çêkirin, zextek were ser Tirka bêtir, gavên aşîtiyê werin avêtin, îdî Tirk jî yani ti meslihet bercewandiyên xwe vê êrişê de tinebe. Wê tevliheviyê di her derekê de em dibînin çawa li serenserî Kurdistanê yani ser